Ez spêdehiyeka ziya roja pêncşembî 18 Tîrmehê eş egerê bordûmana firokeyên leşkeriyên Tirkiya hevwelatiyekê nahiya Şêladizê li zincîreya çiyayên Zêbarî bi giranî birîndar dibît û peywendiyê birayê xwe diket da ku tewara wî biçît. Lê ji berî ku kesûkarên wî bigehne cihê rîdanê giyanê xwe ji dest de. Paşvegerandina termê wî di rêwresmekî de nivêja mirî li ser hate kirin û li goristana Şêladizê hate veşartin. Ew çi bû serê çiyayê Zêbarê bû, çi bû tana mêşêt xwe, çi bû xwe kengûrika da îdara jiyana xwe pê biketin. Demjimêr pêncê bû pêncû nîvê spêde ev rîdana çêbû. Ewî bi xwe jî telefona mala xwe kiriye gotiye tewara me re ez birîndar bû. Lê mixal bi nîve mala wan negeştiye û giyanê xwe ji dest da. Bes bi ku nezanî jî bi jî asayîş herêk neda ku zîka derbas bibin. Xwedê devera te bila bêjne te devera me bes te code bi tenê heye yanî tu ji code derbikevî xir miherem e. Xwedê çi bû kengî ku em li pişt gundî pê hal wê spêdê telefona min kê saet nêzîkî pêncî û pêncî û nîvekê. Min gela xwe min gote xêr e gote bi xwe de ez ê birîndar im. Gote ez ê birîndar im piştî hingî min gote dê tu gehme te got tu zehmet bigehîye min. Birîna wî jî top bû avêtî top avêtî vê keftî û mala me xerab bû û ev e ya. Erê bi Xwedê ma îkê çi exzem e yê li welatê xwe li gundê xwe li cihê xwe ma çi Xwedê xwe pêxember qebîl kir. Ma ev heta qiyametê dilê me nesot. Bi Xwedê we gotiye yê bi tenê bû belê mala me ya xerab bû. Oy babo Xwedê. Osman Rûşdî Mirwanisî Rêkanî temen 32 salî Ez ji bo peydakirina debara jiyara xwe qesta Çiyayê Zêbarê kiribû. Ez ji encamê bordûmanên supayê Tirkiya di mawê çend salên borî de devera Şêladizê nêzîkî 100 şehîdan dayîne û desthilat jî li hember vê çendê bêdeng û bêhelwîst e. Çunke ev e rîdana êkê nîne û ya duwê nîne û ya dehê nîne. Nêzîkî 100 hawlatiyên evê devera Şêladizê hatine şehîdkirin. Ev e jî hemî Pêxeme çi? Ev xelke û ev devere devereka muhasere kiriye, dûrpêç kiriye. Wekî zîndaneka sirûştî ye. Vî rexî memnû e biçinê. Evê zincîre çiya kurejar jî supayê Tirkiyeyê hatiye. Yanî xelk neşê çî tê. Yanî take rêk ya ku xelk berê xwe bide tê ev zincîra çiyaya ye. Yerwîke ev gence lê şehîd bûyî cihê daxê ye Xwedê Teala jê razî bîtin. Ruha xwe ya dane ser meîşetê xwe. Yanî dizanî dê şehîd bî, dê te kuştin jî bes neçar e. Ev e cihê şermizarê ye jî bo desthilatdarên herêmê, hikûmeta merkezî jî. Heta aha vê lehzê çi beyanname, çi nerazîbûn nekirîne. Ev xelkê bi çi jîtin? Cihêl teîn nebîtin, cihêl bêkar bîtin, cihêl bêşûl bîtin, mamosta ratib nebîtin, îdare wisa bête kirin ev xelkê dibîte qurbanî. Ev halê henî gelekî mezin e. Vêtin ev desthilata Iraqê û ya herêmê pêk ve bêne serxet, tekbîrekê li halê vî xelkî bikin. Rêkekê bo vî xelkî bibînin. Êdî vî xelkî jî barkin bibine deştekî danin de xîveta yan jî bînin tekbîre li halê me bikin. Êdî ev rêkê tenê ser me hemî bûne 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 cehenem û qufil bûn ser me dergeh nemayîne. Derencamê leşkerkêşiya Tirkiya bo ser axa Herêma Kurdistanê û zêdekirina hêzên zemînî di mawê çend hefteyên borî de û paş sotina bi sedan dûnemên erdî û çolkirina çendîn gundan, dûmahî car ziyanên giyanî jî hatine ser û gencekê Şêladizê bo qurbanî. Desthilata herêmê jî li hember supayekê biyanî bêhêz û bêhelwîst e. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Nahiya Şêladizê.